Pirsgirêka azadiya vînî. Pirsgirêka azadiya vînî, yan jî em bibêjin pirsgirêka vîna azad, pirsgirêkekê felsefî a girîng e û nîqaşên derbarê vê mijarê de di dewra antîkî ewlen dê destpêkirine. Hişo aqilê me ji me re dibêje ku divê azadiya vînî hebe. Lêbelê dema meriv berê xwe dide qaydeyên zanîsta klasîk û wan raçav dike, wê demê jî meriv dûdil dibe û baweriya xwe bi vîna azad nayne. Ez bi xwe jî vîna azad nebawerim. Baweriya min bi vîna azad tune û vê yekî mîna têgihiştinekê şaş dibînim. Çimkî hebûnaya kanûnekî jî rê li ber azadiya vînî digire û tenê dihêle ku em di çerçeweyekî kifş de bi azadî tevbigerin. Heta ku em din bin tesîra bûyêr û pêhatiyên civakî, dîrokî, hukukî, ahlakî û aborî de bin, em nikarin behsa vîna azad bikin. Ji xwe hebûna kifşîparêziyê bi xwe jî îmkan nade ku em ji vîna azad bawer bikin. Her çi xasî bîsaya teoriya kuantumê dengê alîgirên vîna azad hebek bilind bibe jî ev yek nayê maneyê ku ev pirsgirêka bingehîn aniha çareser bûye. Ji xwe meriv dikare bibêje ku di navbera aqlê selîm û daneyên zanistî de pevçûnek heye û jêdera pevçûna vîna azad û determînîzmê jî evxale. Dema meriv temamiya gerdûnê wekî qada determînîzmê bibîne, wê demê mirovên ku perçeyekî wê gerdûnê ne, divê ew jî di tevger û kirinên xwe de determînîst bin. Lêbelê azadiya ku determînîzm wê tehdît dike ne azadiya pratikî, azadiya metafîzîkî ye. Azadiya pratik, azadiya pêkanîna xwestêk û armancên mirovî ye. Azadiya vînî jî berpirsariya kirin û tevgerê mirovî ye. Ji bo ku mijara me hinekî baştir zelal bibe û baş were têgihiştin, ez ê li jêr pênaseya çend têgihên tekildar bidim û piştî wan dîsa mijara xwe bidomînim ku gelek caran di dema nîqaşê de teblêv dibin. Pênaseya yekem îrade ye, ango vîne, hêza biryardayînê a kirin yan jî nekirina tiştekî ye. Mesela dema ku meriv birçî be û tu pêrê meriv tune be ku ji xwe re tiştekî bikire û bixwe, dehnên merivên xwezayî dibêjin bidize. Aqlê meriv jî dibêje na nedize. Heke meriv li gor dehnên xwe yên xwezayî tev negere û guh bide dengê aqlê xwe, wê demê meriv dibe kesekî xwedî îrade. İradeye azad. Hêza destnîşankirin û kontrola xwe bixwe ya tevger, niyet û armancê mirova ye. Biryardariya meriv ya pêkanîna hinek tevger yan xwepêşandanan. Şeklê tevgera ya li hemberî şert û mercên xeter û hêza xwebicêanînê ya kiryara ye. Pirsgirêka serbestiya îradeya mirovan hê jî berdewam e û cihê nîqaşê ye. İradeya cüzî. İradeya cüzî yan jî qismî îradeyekê azad e ku li gor baweriya İslamê ji bo mirovan hatiye dayîn û di çerçeweya qeza û qederê de ye. Derfeta tevgerê dide mirovan. Cüzî di wateya qismî de ye. Lêbelê îradeya kullî em bibêjin an jî gişkî bêsînor e û raserê îradeya cüzî ye. Meseleya berpirsariya mirovan di teoriyên baweriya İslamê de meseleyekî giring e. Heke qeder hebe û hemû tişt ji aliyê qederê ve werin destnîşankirin, wê demê berpirsariya mirovan ji ber çi ye û çima dê berpirsiyar bin. Ji bo vê pirsê kelamzanan gotine ku mirov xwedî îradeya cüzî ne û mafê mirovan ê hilbijartinê heye û ji ber vê yekî jî ew berpirsiyarin. û bi vî hawî jî xwestin ku vê meseleyê safî bikin. Li gor baweriya İslamê bi tenê mirov xwedî îradeya cüzî ne û li cem ferîşte û mahlûkatên din tune. Berpirsariya mirovan jî ji ber îradeya cüzî ye. Li gor vê yekî îradeya cüzî ji aliyê mirovan ve birêya hilbijartin û kirinên xwe, destnîşankirina qedera xwe ye. İradeya gişkî jî ew qeder e ku ji aliyê Xwedê ve tê destnîşankirin. Determinîzm çi ye? Navê prensîbekê zanistî ye, zanistên xwezayê vê prensîba determinîzmê dipejirînin ku li gor vê prensîbê heman sedem, di heman şert û mercan de heman encamê diafirîne. Ev hêman di nav zanistan de wekî prensîpa sedem encamê jî tê binavkirin û wîsaya vê prensîbê pêhatî û bûyerên zanistî dikarin herdem bibin mijara toqlîn û çavderiyan. Her wiha li gor vê dazanînê hemû pêhatiyên ku di xwezayê de diqewimin ji aliyê kanûnên fîzîkê ve têne destnîşankirin û pêkhatina wan pêhatiyan bi vê nevê ye. Yani li gor vê dazanînê hemû tişt hatine destnîşankirin ku ew destnîşankirin nikarin werin guhertin. Ev dazanîn û yê mijara gelek şaxên felsefeyê jî.
Mesela de felsefeye ahlakı de pırsa meriv de tevgirin xodin ahlakı de azada yanna te pırsin ku ev pırs bu xoji bivê mijarre tekillere. Li gor nêrîna determinîzmê biryar tevger raman û hilbijartinên me yên ahlakî hatine destnîşankirin û di çerçûveyekî kifş dene. İradeya azad têgihiştinekê çewt e û bitene xebitîna kanûnên zanistiyê ku ji me re wert tê ku ew tevgerên me yên azadin. İradeya mirovî rewşeke ku birêya zincîra sebeban berfireh dibe û di vê yekê de tesîra mirov tune. Bitene sebep û encam hene. Ji ber vê yekê prensîba sebep û encamê ji bo determinîzmê gelekî giring e. Li gerdûnê banderek heye û sebep û encamên ku hene jî li gor vê banderê dixebitin. Birêya dahûrandina vê banderê pêkan e ku meriv bikaribe derheqê bûyerên siberojê de zananiyan bi dest bixe. Li gor feraseta Spinoza a determinîst, neterefkiriya akıl determinîzma takaze. Çend cûreyên determinîzmê hene? A yekêm determinîzma mekânîk e ku li gor vê yekê biryarên meriv encama sebebên derin. A duyêm determinîzma aborî ye. Faktorên aborî destnîşankarê tevgerên mirovan in. A sêyêm determinîzma civakî ye. Ku li gor vê yekê jî îradeya meriv ji alî goyerbarên civakê ve tene destnîşankirin. A çarem determinîzma dîrokî ye. Li ser biryarên mirovan bandora bûyerên dîrokî heye. Xala pêncam jî determinîzma toklînî ye. Daneyên ku biriya toklînê tene hilbirandin ji dubarekirinê re serbixwe û xwediyê encamên naguhêr in. Ev cûre determinîzm di şîrovekirina zanistên pozîtîf de xwediyê roleka mezin e. Li gor vê têgihiştinê pêhatiyên mîna mucizeyan tunenin, kanûnên zanistî naguhêr in û ev yek jî rewşên kifşkirî pêk tîne. Çend delîlên determinîzmê? Delîlê psikolojik. Mirov di dema biryargirtinê de dibin tesîra derdene, hestên me, dengvedana binîşê me ye û ji ber vê yekê jî mirov naazadin. Delîlê sosyolojik. Li civakê de mirov ji tevgerên hev de ketûmet dibin û dibin tesîra tevgerên hev de dimînin. Kesên ku dibin tesîrê dene jî ew naazadin. Delîlê sêyêm, delîlê ahlakî ye. Mirov ancak li gor kanûnên ahlakî dikarin tev bigerin. Lewma jî naazadin. Çar delîlê hukukî. Kanûn û rêzgên hukukî ji ber ku li ser tevgerên mirovan xwedan tesîrin, mirov naazadin. Dînên yekxwedayî û vî naazad. Li gor dînnasiya xrîstiyaniyê Xwedê mirovan di sûretê xwe de xulqandiye û vî naazad diyariyê wan kiriye. Adem û Havê li behiştê seva qedexe xwarine û vîna xwe ya azad bikar anîne. Lêbelê Xwedê wan ceza kiriye û ji behiştê berdaye wan. Ji bilî vê yekê behsa determinasyonekê ilahî jî tê kirin. Li gor vê yekê demajoya dûrekî Xwedê determinasyonek ilahî ye û armancekî kifş a nîjada ademî heye. Dîrok negirî dayî destnîşankirina vîna azad a mirovê ye û di demajoya geşbûna dîrokî de cihê rasthatiniyan tune. Li gor nêrîna protestanî jî hêza ilahî ji berê ve hemû tiştî kifş kiriye û tiştê ku qewimîne pêdivî bi wan hebû. Li gor baweriya Martin Luther jî Xwedê ji mêj ve hemû tiştî kifş kiriye û lazim e meriv jî ji vê yekê bawer bike çunku sûda vê yekê gelek e. Di sedsala çaran de Agustinusê xoşewîst hewl daye ku arîşeyê çareser bike û ha gotiye. Xwedê baş dizane ku em ê çawa te bigerin. Lêbelê dîsa jî mirov di tevger û kirên xwe de azadin. Du cûreyên perspektîva demê hene. Em li dema dinyevî dijin. Lêbelê Xwedê ji ber ku demê bi gerdûnê re dijî, ew li wê deyê dema me ye. Xwedê li derveyê dema me a dinyevî ye û lewma jî bi kirin û tevgerên mirovan dizane. Di dinyasiya İslamê de jî meriv dibîne ku tevlihevî û sergêjiyek li ser kar e. Du nêrînên ku ji berê hevin hene. A yekêm nêrîna qederiyeyê ye ku alîgirê vîna azad e. Nêrîna din jî cebriye ye ku li gor vê nêrînê jî hemû tevgerên mirovan ji aliyê Xwedê ve têne kifşkirin. Bingeha nêrîna qederiyeyê edalet e ku li gor vê nêrînê Xwedê edaletxwaz e û neheqiyê li kesî nake. Mirov jî ji ber ku ji kirinên xwe berpirsiyarin vîna azad divê hebe. Dixwe neheqî û beadeletiyê ku meriv ji kirinên xwe mesûl werin girtin. Alîgirên nêrîna cebriyeyê jî li dijî vîna azad radibin û dibêjin ku pejirandina vê yekê biçûkdîtina Xwedê ye. Hebûnparêzî û vîna azad. Di sedsala bîstan de Jean-Paul Sartre wekî nûnerê sereke êvîna azad hatiye dîtin.
Li gor baweriya wî mirov herdem dizanin û tê digihîjînê ku azad in û ev yek rastîniyekî bingehîn e. Sartre wiha gotiye, hebûnatî beriya cewherê tê. Baş e maneya vê yekê çi ye? Wate pêşî mirov heye. Yani meriv pêşî tê dinyayê dibe heynek û piştre xwe dinasîne. Xwe destnîşan dike û cewhera xwe radixe holê. Çimkî li gor nêrîna hevûnparêzan mirov piştre dibin tiştek û ew bi xwe çi dixwazin çi bin dibin ew tişt. Meriv xwe çawa pêşnûva bike dê wiha be. Heke hebûnatî beriya cewherê be, nexwe meriv ji kirinên xwe jî mesûl in. Sartre dîsa wiha gotiye, mirov heyînekê ji bo xwe ye, hiş û azadî ye. Em dibin kîjan şert û mercan dibin bilabin, em azad in û bi biryarên xwe em jiyana xwe diafirînin. Helwesta me aya ji bo rewşekî ku em nîşan didin, bi pêşnûmeyên me ji bo siberojê re digihîjina wateyekî û tevgerên me jî li gor wan pêşnûmeyan derdikevine holê. Azadiya giştî bi xwe re berpirsyariya giştî tîne. Ji ber vê yekî jî mirov hem ji xwe û hem jî li hemberî hemû mirovan berpirsiyar e. Hilbijartina lê hember rewşekî jî di destê me de ye. Biryara vê yekê em bi xwe didin. Hilnebijartina tiştekî di rastiya xwe de hilbijartina tiştekî ye û divê em hesabê vê yekê jî bidin. Di dema hilbijartina rewşekî de em ne jiyana xwe tenê, em de heman demê de hêman û hêjayiyên xwe jî ku bingeha wê hilbijartina me ne destnîşan dikin û pêşkeş dikin. İdealên ahlakî û hêjahiyên me bi tenê dikarin li ser azadiya me werin hîmdarkirin. Mahkumtiya mirovan ya azadiyê û têgihiştina mirovan ya berpirsyariya xwe diltengiyekî jî derdixe holê û ev diltengî jî ji hestên herî bingehîn yên hebûna mirovî ye. Mirov mahkumê azadiyê ne. Çimkî nehatine xulqandin. Mirov azad in çimkî piştî ku têne dinyayê êdî ew ji hemû kirinên xwe mesûl in. Li gor nêrîna Sartre li ser rûyê dinyayê fikrek ilahî ku tevger û kirinên me destnîşan dike tune. Ji ber ku normekî nesnel yan talîmatek tune, em azad in. Ji bo zelalkirina mijarê meriv dikare mînakekî wiha bide. Em dişibin wan şanogerên ku li orta şanoyê ne. Di destê me de senaryo tune. Em navê şanoyê û zimanê şanoyê jî nizanin. Heta em nizanin bê nivîskarê şanoyê jî kî ye. Divê em wekî şexs tercihekî bikin. Yan divê em wê şanoyê bilêzin, yan jî divê em derkevin û herin. Ancak ev yek jî hilbijartina rolekî ye. Hilbijartinên hebûnatiyê zor û eşdar in. Em qet naxwazin ku bi wan re rûbirû bibin. Em ji wan direvin û ev reva me pejirandina hilbijartinên mirovên dinê ye. Belê hûn dikarin li gor hinekî din bijin û dikarin wekî ku azadiya wê ya hilbijartinê tune be tev bigerin. Reva we nîşan dide ku hûn di jiyanê de tek çûne û ev yek korîtiya meriv e. Li gel vê yekê dîsa meriv dikare bibêje ku Sartre vê meseleyê safî kiriye. Meriv nikare bibêje ku Sartre vê meseleyê safî kiriye. Çünkü Sartre hewl daye ku cîhanek determînîst e, imkana vîna azad nîşan bide. Li gor baweriya Sartre gelek delîlên kurt yên vîna azad hene ku determînîzm nikare wan ji holê rake. Çend delîlên serpatiyên takîkesî jî wekî delîlên vîna azad hatine nîşandan. Axirî xuya dike ku ev fikrek di hêj berdewam bike û bibe sebebê gelek nîqaşên cihê. Çünkü di cihana determînîstik de ne hêsane ku meriv bikare bibêje wele vîna azad heye.